Îro li bajarê Hesekê bi boneya bi dawîbûna sala xwendinê a 2025-2026 an li Peymangeha Bilind a Hunerê a Hîlala Zêrîn şahiyek hat lidarxistin. Ev şahî bi amadebûna endamên YPJ'ê di heman demê de bû diyariyeke ji bo şoreşa jin a têkoşîneke bêhempa de. Di şahiyê de bedewî û xweşikbûna çanda kurdî û stranên folklorî û lêxistina defê jî hêjayî dîtinê bû. Xebatkar, mamoste û revêberiyên xwe em bi xêrhatina we dikin. Em dibêjin hûn ser sera ser çava hatin. Me di vexwendina xwe de hevokek nivîsandibû. Me nivîsandibû jin bi hunerê helbesta jiyanê dinivîsîne. Helbet hevokekî ku helwesta me jê ne tenê anîna gotinan li cem hevdu bû. Ji ber ku jiyana xweş û bedew, însan gorî dilê xwe wê jiyan nekir. Her tim jiyan li ser wî bi rêbazekî hat ferzkirin. Lê dema tu jin bi, ne tenê Jiyan wekî hebûn ez behs dikim, wekî hilbijartina ku ez ê çawa bijîm ku ew jî li ser hat qedexe kirin. Em li temaşe bikin, lê em jî li ser navê Rêveberiya Peymangehê em dixwazin ked û xebat û perwerdehêya ku îsal bi asta bilind hate meşandin tevî zor û zehmeta wekî min gotî, em diyarî wan kesên ku bi nasnameya wan Şoreşa Rojava hate naskirin, diyarî Yekîniyên Parastina Jin YPJ dikin.